Çiqa ji te hez dikim, hez dikim, hez dikim. Te bi gulan dixemlînim dil dikim, li dil dikim, li dil dikim. Dilê xwe vîna te kul dikim, kul dikim, kul dikim. Çirkim ji bona te dil dikim, ji dil dikim, ji dil dikim. Deriyê dilê xwe ji min re vebike, dilê min ji te re berberike. Porê xwe berde ser dilê min, bila wekî avê biherike. Zanî çiqas beriya te dikim, te dikim, te dikim. Di xewnan de porê te şe dikim, şe dikim, şe dikim. Her sibê bi te çavan vedikim, vedikim, vedikim. Lê tu nizanî çi bikim, çi bikim, çi bikim. Deriyê dilê xwe ji min re vebike, dilê min ji te re berberike. Porê xwe berde ser dilê min, bila wekî avê biherike. Hez dikim, hez dikim, hez dikim, hez dikim. Hez dikim, hez dikim, hez dikim. Hunermend Cengiz Yazgı li bajaroka Hewêl li Sêrtê sala 1980 de hatiye dinê. Di sala 1990 de ji ber şer û rewşên xirab mala xwe birine Stenbolê. Cengîz wê demê sê salî bû. Di nav neh zarokan de Cengîz heftemîn lawkê malbatê ye. Ji ber pirsgirekên aborî û ji bo piştgiriyê malbat, Cengîz di temenek biçûk de dest pê kar kiriye. Cengîz stranên wek pop, rock, jazz û stranên resen li gor xwe îcra dike û pêşkêş dike. Dem baş, êvar baş, bînerên hêja, hûn bi xêr hatin Tembûra Mîtrayê. Belê bername me roja îniyê bû. Ji ber ku bernameyê min du heftê carek roja îniyan e. Lê wek ku hinek ji wek ku bernameyê lê nêrîne ew roj pêk nehat. Ji ber ku ew cihê ku mêvanê me beşdar bû pirsgirêkên teknîkî hebû lewra weşan pêk nehat. Lê me peyama xwe peymana xwe bi cih anî me got em ê weşanê rojekê din bikin. Me biryar da ku bibe îro vê gavê. Lewra jî em niha xêrhatin mêvanê xwe dikin. Ka em bibînin mêvanê xwe. Silav. Silav Cengiz çawa yî baş î? Spas baş hûn çawa in? Spas bijît. Spas dikim eva cara duyemîn e ku tu wext didê me û û dixwazî xwest beşdar bibî beşdara bernameyê bû. Hêvîdar im ku îro kêşe dernekeve em weşanê xwe pêk bînin. Na, me xwe îro baş amade kiriye. Ez hêvî dikim problem û kêşe û pirsgirêk dernakeve û ez dîsa lêborîna xwe dixwazim ji temaşevanan ew ê ku cara dî jî hazir bûn çênebûn. Inca vê carê ez hêvî dikim em ê demekê xweş derbas bikin be be. Bijî. Me bi stranekî dest pê kir, klîbekî ku bi rastî min bi xwe tomar kiribû ji ber ku stranên te piranî di YouTubeê de ye û telîf li destê me de tune. Lewra min bi xwe bi xwe tomar kiribû. Barim hinek kêşe li wir jî derket, wisa car caran disekiniya, ji bona wê jî lêborîn dixwazim. Ez dixwazim tu biçe qala wî stranê bikî ji ber ku te ji min re got ku te û du hevalên xwe we gotinên stranê vî stranê nivîsandiye. Hevaleke min heye bi navê Rojhilat Azad ew pênûsa wî baş e, qelema wî baş e. Yanê em wêjeya kurdî û em jî wêjeya tirkî baş bi kar tîne û Rojekê em rûniştibûn me got yanê ev stran, ev melodî îspanî ye, îşte îngilîzî heye û gelek zimanan hatiye çêkirin û bi tirkî jî hatiye çêkirin. Ez ji vê stranê pir hez dikim. Min got em em nikarin gelo ji re kurdî gotina binivisin. Min ji alîkarî xwest ewî jî nivisand û min jî şirove kir xwend. Yanê çîroka vê stranê wisa ye û gelek hate hezkirin yanê gelek xortên, gencên nû gehiştî yanê Ji aliyê wan ve reaksiyoneke baş hat dîtin û godar dikin. Me jî hez kir. Û bi rastî li mesela îspanyolî û îngilîzî jî me me tekstê wî nêrî, me werger kir, bi qasê kurdî şîrîn nîne. Yanî kurdî hew qas lê hatiye. Bi rastî. Bijî, bijî. Destên we xweş. Bi rastî Spas, spas xweş. Jî gelek hez kir jê. Cengiz, min biçekî qala te kir, qala jiyana te kir. Kurtasî danasinê de. Erê, erê. Yani min çi xwendiye min wî gotiye dibe ku dibe ku tiştek xelet xelet jî hatiye nivîsandin. Min gotaran xwendiye. Erê dîroka de û emrê min de problem me kêmasiye bû problem tune ez dikarim dîsa bînim ziman. Sıkıntı yani pirsgirêk tune. Pirsgirêk tune. Fermo tu tu bêje wek min gotî min gotaran xwendiye. Erê rast e. Carna erê gotaran jî carna xelet dinivisin. Kêşe nîne ya dîrok e em neçin paş em herin pêş. Em berdewam bikin. Tu tu qala zarokbûna xwe bike. Em yani ku em bêne li ser jiyana tenê ku te çawa dest pê muzîkê kir. Ha, erê. Yanî esas di malbata me de yanî kesê wisa bi bi awayekî profesyonel bi muzîkê re mijûl dibe kes tune bû. Lê bavê min strana digota. Ji xwe dengê me jî ji bavê me te yanî ji ber ku dengê bavê me xweşik bû, baş bû, îdare dikir. Li dawet maweta di nav civata de digota. Ê em jî gava biçûk bûn yanî ez jî biçûk bûm mesela 10 salî bûm, heft heşt salî bûm. Min jî ji xwe re strana digota. Li cem me li ba me dibêjin bacî. Em nabêjin stran. Li ba me dibêje li ba me dibêjin baciyekî bêje ya jî kilamekî bêje. Belê belê. Ev peyva bacî jî taybet e yanê. Li tu deverekê tune tenê li bayê qane, li Qozdixê ye, li derdorê Qurtalan û Ziyaret û Bayqan li wê derdorê heye. Nîzikê Motka yanî ew navê stranê bacî ye li ba me. Erê ca digotana Cengoka digotana Cengoka baciyekî bêje. Û min jî digota erê yanî înca gava ku em îdî em hatin Îstenbolê yanî ji Kurdistanê em derketin em hatin Tirkiye Îstenbolê êdî wisa jiyanekê dî çêbû û bi awayekî wisa bi enstrumana yanî wekî enstruman gîtar me hev nas kir bi gîtarê re. Yekî hevalekî tixtore bû yanî mezin bû bi emrê xwe ewî jî gîtarê xwe hediye min kir diyariye min kir û wisa me dest pê kir yanî. Belê. Tu çend salî nêzîkî çend salî? Yani ez wê çaxê piçek mezin jî bûm. Yani êdî ez bawer dikim 17 salî bûm. Ez ya jî ez wisa bawer dikim bi texmînî. 17 salî bûm û wê demê min dest bi gîtarê kir. Min klasîk batı yani klasîk xerbî muzîka xerbî min dest pê kir asas. Yani min stran nedigot. Min demekî hîç stran negot. Piştê ku erê min zanîbû dengê min xweş e, bingehekî heye lê min bi kar netaniya. Min bi muzîka bê gotin yanî bê tekst min muzîka klasîk li ser gîtarê min bi kar taniya û heta piştê ku ez hatim 21 22 saliyê xwe wê çaxê Êdî min dest bi strana kir li kolana, li cada, li metroya, li keştiya û li trêna û li her derê. Hema li ku derê guncav bû min strana digot. Û destpêkê de ji xwe erê destpêkê de ji ber ku ez li Stenbolê mezin bûm min tirkî digot. Piştê wî ew demekî gava ku ez vegeriyam yanî çawa bû? Gava êdî mirov pirsa dike ji xwe, mirov jiyanê dibîne, mirov xwe nas dike, mirov derdorê xwe nas dike, mirov tê ser heqîqeta xwe yanî rastiya xwe. Wê demê êdî min hinek tişt hebûn yanî wisa çirûskên biçûk hebûn. Ew êdî ew çirûsk gava ku vedibin ya jî pê dikevin tu pirsa dikî li xwe, li jiyanê, li civatê û ew jî min nêzîkê xwe kir yanî min nêzîkê kurdî kir, zimanê xwe yê dayikî kir wisa. Êdî min dest bi zimanê kurdî kir. Her bijî. Baş e reaksiyona miletan ça bû ku te li kolanan da stranên kurdî digot? Yani te tiştekî Ê Kurda pir baş bû lê yani Kurd hebû digiriya data xwe daveta min himbêz dikirana dayik derbas dibiyan digiriyan û carna ez jî digiriyam yani em hêstiyar dibiyan zanî tiştekê hêstekî netewî bû yani millî bû yani ha tu hîs dikî yani wisa ku tu Kurd î û wisa te dî zimanekê qedexe ye û birîndar e û em vêga Kurdî dibêjin ji aliyê wan ve tiştê wisa em pir hêstiyar dibiyan lê ji aliyê Tirka ve jî zehmet bû. Tirkan jî berê xwe zivirandana ya jî rûyê xwe tirş dikirana ya jî hinek ji wan êrîş dikirana bi qise û bi gotinan bi xeberan. Carekî mesela şûşeyekî li ber serê min de derbas bû ji apartmanekê avêtin. Yani ew şûşe li wan serê min kete erê. Yani belkî ez ji mirinê filitîm yani ji ber ku min kurdî digot. Yani mesela bi salan min li ser cada mesela noqteyekî hebû cihekî hebû min muzîka kurdî dikir. Esnafê wê derê pir ji min hez dikirana. Qehwe bû, çay bû, berê min yani rêz û hurmet didana min. Gava min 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 dest bi kurdî kir ewan êdî nema silav dane min. Reaksiyona tirka reaksiyona tirka jî wisa bû. Erê. Belê belê wisa bû. Lê ez dizanim ku te tu çûyî bajarên Kurdistanê jî te li wan deran jî kolanên li wan deran jî te wisa xwe pêşkêş kiriye. Erê erê piştê demekî û ez ev bûm yani ez ji Stenbolê min got êdî yani ev muzîka kolana tenê bila li Îstiklalê li Stenbolê nemîne yani li cadeyê Beyoğlu filan. Min xwe lêda min got ez herim Kurdistanê min ji Diyarbekir dest pê kir û heta Colemêrg û heta navçeyên Şirnex û Mêrdîn û heta Agirî û Bîngol û Mûş û Bitlîs û Batman û Sêrtê wan dera hemû min tev li hev kir min strana got yani li kolana. Yani ew jî hem ceribandinekê nû bû û hem jî pir pir xweş bû. Yani nayê gotin yani ew reaksiyonê me Kurdê wê derê gava ku nêzîkbûna wan yani pir xweş bû. Nayê ziman ez bibêjim. Her bijî, her bijî. Cengiz tu tu kîjan hunermendan hez dikî em em ê tu kê gudarî dikî? Yani ez gelek hunermenda hez dikim lê ez ji zaroktiya xwe ve di muzîka kurdî de ez dixwazim ser muzîka kurdî nimûne bidim ez nakevim ê din. Min bi dengê Şivan Perwer û Ciwan Ciwan Heco yani ez dikarim bêjim min kurdiya xwe jî bi saya wan yani bi xêra stranê wan min hîn bûm yanê min pêş xist. Ez ew ji bo min nimûne ne nimûneyê mezin in her du erê. Bijî. Lê te dît ji xwe tê min wî jî ji te bipirsiya yanê tu bi salan e li Stenbolê tu li Stenbolê mezin bûyî lê ev rast e ku tu sê salî bûyî gava hîn çû? Na na ew ew xelet bû. Ew xelet. Ez 12 saliyê xwe hatim Stenbolê. 11 12 sal erê. Ez gava hatim Stenbolê. Dîsa jî temenekî wisa ye ku mirov dikare ku zimanê xwe bi kar neyne ji bîr bike. Ê te çawa bû? We mal da Erê yani me erê em malê da Kurdî diaxivin lê belê dîsa jî kêm e. Yani çunkî dê û bavê me te dî ew ka wan ez çawa bêjim yani diyaloga me zêde tine bi wan re yani axaftin sohbet zêde tine. Yani Kurdiyeke qels, zeîf ya jî minimal Rojane mînî mînîmal tê olê derdikeve olê ya jî dimîne. Ew têr nake. Yani têr nake gerek gerek mirov bixwîne. Gerek mirov kovara û romana û pirtûka û bixwîne û xewna xwe jî bi kurdî bibîne û heval û hogirê xwe re bi kurdî bide û bistîne û eşqa xwe jî bi kurdî bike. Wekî dî çare nîne. Ziman diçe. Yani. Wê demê min jî hewl da yanî ew ez hatim 22 salê xwe 23 salê xwe û wan çax gava ku êdî. Min pirsa li xwe kir û ez bi ser zimanê xwe ve çûm. Wê pêvajoyê de min hewl da ku ez kurdiya xwe jî baş bixim, pêştir bixim wisa. Her bijî, bijî, bijî ji te re. Spas. Barim tu dixwazî stranekê bêjî vê gavê de? Wala ez amade me ji bo strana, hîç problem nîne. Kengê bixwazî. Fermo, em guhdarî bikin. Lê baş e. Ez ê stranekê xwe bixwînim, min nivîsandibû. Baş e, sersera. Baş e. Rastî porên te xelek bû Reqsê digirsana ber bayê va Hesta bêhna te çikiyaye jiyana te nîvî maye Ew kî bû li ber deriyê bêhna te digirt berneda Porê te şil dikir û bada Dilê te revand û çawa Ew kî bû li ber deriyê bêhna te digirt berneda Porê te şil dikir û bada Dilê te revand û çawa. Her bijî, her bijî dest xweş. Navê vî stranê rastî. Esta yanî bi soranî ye min ji ber ku vê stranê he yanî anha vêga. Erê erê erê. Min vê stranê li bajarê Silêmaniyê li başûrê Kurdistanê min nivîsandibû. Belê belê. Ca wê demê wisa min got bila navî ev be yanî bila esta be bila ne kurmancî be bila peyvekê soranî tê de be. Rast e. Ji xwe taybetbûnekî te ji xwe heye tu bi her zaraveyê jî stran dibêjî ne ku tenê kurmancî. Erê heta heta ji destê min tê. Belê ew jî pir baş e. Nexwe em yek bi soran ne bi bi kirmanckî jî em guhdarî bikin vê gavê dibe? Zar eh dibe. Demirkî zarakî erê. Dero biko mamekiya vesnayê Dero biko mamekiya vesnayê Spiya sirî çanda zerdike hakî Waxirî waxirî waxirî. Erebin dadayna xora tore tore baçe baçe Name vatokne asmen naştiye çına laçe Erde lewre şire wat bo meyseriye Heqo heqo yene Beko beko yene Bibi yene Erebin dadayna xora tore tore baçe baçe Tane vatokne asmen naştiye çına laçe Hele lewre şire wat bo meyseriye Heqo heqo yene Beko. Gerek me me duet bigire erê wala. Dûre dûr nabe me dûre dûr nabe pir deng dikeve nav hev lê gava ez hatime Stenbolê ez tu em ez tu hem duetek bikin. Em nake. Belê deng xweş ez ji vî stranê gelek hez dikim hunermend Mikail Aslan e. Emîn albûma wî daye te min bire rojên berî pir xweş bû gelek spas dengê te jî gelek lê hat. Û bîra min tê û te bi stranê bi keçekî me Kurd ra gotibû di bernameya Kurd Idolê de. Bana erê nav bi navê Bana bû. Belê. Cem piçekî li ser Kurd Idol jî qise bikin lê dixwazî ev klîbek heye li ser wî bernameyê ku gava tu pêşdar bûyî bi stranekî em wî binêrin dore biaxivin. Ve. شیرین پرجوانی لسر ارغوانی که برنگی تو آنی وردنا دستندانی شیرین پرجوانی لسر ارغوانی که برنگی تو آنی وردنا دستندانی hayli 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 شب روش از مایل شب روش از مایل چاوه بلک مرکوشن لبن سور چی خوین مشن کو کسی چی خوین رشن دم و انی پر باکشن hayli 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 hayli. Sanına şu gevhera Roni derem geçira Brana de deste bra Mımre kir dosta xwara Haydi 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 Rav ser xwe dilovani Em derkevim ji zindanê Dest bi destê hozanê Dam herin Kurdistanê Haydi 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 Ey dil getme dil getme Cara peşi dil getme. Dil getme dil getme Cara peşi dil getme. Buhari Buhari Evvel Alman Buhari. Buhari Buhari Evvel Alman Buhari. Dil damı dil damı Ve azare dil damı. Dil damı dil damı Ve azare dil damı. Sozaye sozamı bu yaş berçek canımı Sozaye sozamı bu yaş berçek canımı Maçı şu an leva xwes heyrana bejna bile Maçı şu an leva xwes heyrana bejna bile Wî kerê reng bere dilê me kiriye wek pere. Dilxweş bûm kêfxweş bûm dîtina wê ez geş bûm. Dilxweş bûm kêfxweş bûm dîtina wê ez geş bûm. Dilketmê dilketmê cara pêşî dilketmê ha. Dilketmê dilketmê cara pêşî dilketmê. Bijît. Spas. Îcar erê em hinek li ser Kurd îdol ku bi îngilîzî idol e em serî biaxivin. Xwe te çawa dest pê kir, çawa xwe gihîna yanî naverok çawa bû, çawa xwe gihîştine ciwanan, stranbêjan, dengbêjan. Bi rastî bernameyekî pir xweş bû. Nizam çima berdewam jî nekir. Lê ji bo te em bêjin tu çawa beşdar bûyî, jiyana te de guherandinek çêbû, çawa derbas bû ew pêvajo? Bi rastî bernameyekê serkeftî bû û mezin bû. Yanî em bêjin sînorê wî ne tenê Kurdistanê, Kurdistana Başûr ya jî Kurdistana mezin. Sînorê wî hemû welata tesîr kir. Hatin Ewropa jî heta ji Kafkasya û Rûsya û li Ermenîstan û li her derê Kurd li ku hebin xwe gihîştandin wê derê û ez jî yek ji wan bûm. Hatin gotin wê bernameyekê wisa hebe em dixwazin tu jî tevlê bibî. Min jî got dibe çi mana û ez tevlê bûm. Û li wê derê jî bi rastî yanî civatekî pir balkêş hebû. Di jiyana xwe de min yekem car min Başûrê Kurdistanê dît û min kurdekî soran yanî min kurdê soran li wê derê nas kir. Ya jî kurdekî hewreman min wir dît. Ya jî kurdekê sine û mehebadî û ya jî rojavayî wisa ji nêzîk ve min li wê derê dît, min li wê derê nas kir. Ev ji bo me yanî tiştekî pir balkêş bû yanî pir xweş bû. Em yanî me me di nav xwe de me Kurdistan ava kiribû em tev em kurd tev hatibûn bi hev. Kurdên tu ji Kafkasyayê bigirî heta wê li Ewropa jî dijîn ew ê li Gurcistanê her derê hebûn yanî ji Dersimê bigire yanî ji her rengê xwe ve hebûn kurd yanî li wê derê bûn. Û bernameyekê xweş bû û çî ji destê me hat me pêşkêş kir. Wekî performans û baş bû yanî wisa. Jiyana te guherand em bêjin. Jiyana te guherî wek. Sînorê min fire kir belê. Belê belê. Ya sînorê min firetir bû yanî berê ez li Batmanê ya jî li Diyarbekirê li Mêrdînê data me naskirin lê niha hemû çar perçeyê Kurdistanê tê me naskirin Yanî û li Ewropayê li diasporayê jî tê me naskirin. Ev ji bo min û ew însanê ku êdî li wan dera min nas kirine û min guhdar kirine û min hez dikin ev e yanî ev e ev tişt e yanî ber dilê min bi qedr e û buha ye. Yanî ev e min jiyana min mezin dike ku min mezin dike. Na bi rastî jî bernameyekî xweş bû ku wisa hemû parçeyên Kurdan gihiştine hev. Yani Ez çima Rojhilatê bi rastî jî wisa bû. Mesela niha ez diçime Rojhilatê Kurdistanê li her bajarekî malekê min heye. Ev hêstekê pir xweş e. Ez yani tu soranî jî fêr bûyî ne wisa? Soranî baş dizanî. Erê soraniya çak e, xirab nîne. Zor baş e, zor baş e. Bi rastî xweş bû. Baş e cudabûn heye yani li gor te em bêjin hunera başûr û bakur li gor te cudabûn heye yani wek ku hebe jî çawa heye? Yani ew qirika wan cuda ye. Yani ne ew ke bi rengê wan cuda ye. Ê me rengê me cuda ye. Ê me staylê me rihê me cuda ye. Ê wan piçekî ciyawaziyê ye. Tiştê wisa ye. Mesela qirika Hewreman xuya ye. Diyar e. Ya jî yekê Silêmanî û Hewlêrî û Duhokî rengê wan hêstê wan diyar e. Her kes bi rengê xwe ciwan e, delal e. Hema wisa ye ne dikarim wê bi nav bikim. Lê belê tiştekî heye li ser zaravayê Soranî heta niha min zêdetir li ser zaravayê yanî şey zaravayê Soranî min helbesta çêkir şey muzîka çêkiriye. Ji yanî min çêkiriye stran. Mesela niha tu du helbest bîne ba min, yek kurmancî yek soranî, ez zûtir û bi hêsantir û bi xweşiktir dikarim wê strana yanî wê helbesta soranî bikim stran. Lê ê kurmanciyê de astengî ez dikişînim. Min yanî. Min tiştekê xwe wisa nû keşf kir yanî ev jî di vê salê de xwe diyar bû. Ev tiştekê balkêş e. Nizanim çima ji min re wisa dibe. Soranî ji min re hêsantir tê ku ez bikim stran yanî helbestekî, şiîrekî ya jî gotinekî. Lê kurmancî ji min re zehmettir tê niha. Nizanim. Yanî li gor min ew qas jî ferq tune navbera wan her du zaravayan de lê dibe ku kurmancî gava di nav hevokekî de dibe ku hevok dirêjtir em bikartînin bi peyvan. Kurmancî piçek zehmet e, zaravayekê zehmet e. Soranî êdî wisa gilover e, wisa hêsan e, nizanim belkî ji ber wî ye. Nizanim belkî ji ber ku ez 100% fêm nakim ji ber wê ji min re hêsan tê ez dikim stran ew jî ye. Dibe jî dibe jî. Lê yanî min çend stranên heta niha min pênc stran min yanî min stranê soranî min çêkiriye min çêkiriye muzîk. Yani ev tiştekê pir balkêş e yani min yek ew straneke soranî jî min çêkir min da Xêro Abbas yani albuma xwe ya dawî de xwend. Erê. Dest te xweş, dest xweş. Ez wiha bêjim em dîsa gudarî stranekî bikin lê ka tu bikarî min hinek stranê te nivîsan ne ku bi rastî divê tu bêjî yek heye îro şeme. Erê dibe ez wî jî bêjim lê min stranekî amade kiribû ji Aram Tigran. Fermo. Ez wê bixwînim dibe? Baş e dibe. Yekta keş pirça belek, horî perî çavelek, kes yê reş porê xelek, me hişme kar kir gerek, gelo bê ka ew kî bû, nebe yekê Modî bû, ya yekê Amedî bû, ya jî ew Serhedî bû, me wala Batmanî bû, gelo bê ka ew kî bû, nebe yekê Modî bû, ya yekê Amedî bû, ya jî ew Serhedî bû, me wala Batmanî bû. Şoxuşek hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyrikê baze, nizanim çi dixwaze. Şoxuşek hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyrikê baze, nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka ew kî bû, nebe yekê Motî bû, ya yekê Amedî bû, ya jî ew Serhedî bû, dewama Batmanî bû. Şoxuşenga ku min dî, çaxezana bi kedî, gotî xara Serhedî, ku da çok kes wê nedî. Gelo bê ka ew kî bû, nebe yekê Motî bû, ya yekê Amedî bû, ya jî ew Serhedî bû, dewama Batmanî bû. Hema yekser. Ez piçekî westa me nizanim dengê min çawa tê. Dengê min hinekî xirab erê. Îro pir karê hebû wisa ez min baz da peywan bûm. Şev jî ez dereng razam û şeveke jî hema wisa ji nişkê ve çavê min zû vebû. Gava ku mirov xewa xwe nestîne deng Deng tesîr dike rast e. Ji xwe ev çend roj e tu wisa mijûlî ez dizanim ji xwe sedemek ji wan Mesela klîp milîp erê wala. Bernameya me pêk nehat ji ber ku tu nav em bêjin karê klîbê de bû ew roj lê me wisa li hev kiribû ku wê kêşe dernekeve. Derket welhasil ser xêrê be ez bawerim ku klîp qediya li dilê te bû. Berê bi dilê min e yanî wê karekê wekî sînema yanî sînematîk me wê derkeve ez hêvî dikim yanî wisa wê wisa xuya dike. Çunkî me hewl da me tiştekê cuda me çêkir yanî ne tiştekê klasîk yanî wisa mesela te dî dibêjin ya dış mekan yanî derva Kurdê me ew ê ku klîp dikişînin ji ama zêdetir li derva dikişînin. Yanê ber behrekî, ber kolanekî ya jî li ser zozanekî, çiyayekî. Ê min newsa bû. Li Galatayê me xaniyekî pir buha û kevn me girt û dibêjin ya îç mekan me di nav malê de bi awayekî sînematîk me kişand. Ka em hêvî dikin demeke nêz de me belav bikin. Vêga niha kurgu montaj kurgu montaj dikin. Ez hêvîdar im bi dilê hemû kesa be. Gava xilas bû. Em jî hêvîdar in carê dîsa serkeftin dixwazin. Çend klîbên te hene Cengiz bi temamî çend klîbin hene? Wek klîpê wekê profesyonel sê bi vî stranê re wê sê çêbe. Ev strana ji te dûr e navê wî. Ji te dûr erê. Ê albûmê ye. Ev jî ev stran jî ji albûmê yek stran e yanî. Ev albûmekê min hebû. Em serî dixebitin. Me me wekî albûm dernexist me hebo hebo me belav dikir. Yeko yeko. Belê wê min jî wê bipirsiya ji ber ku min ciyekî nedîtiye ku wek albûm hebe. Na na albûm e. Hinekî problem hebûn me bi hev re dernexist hema wisa yeko yeko me belav kir. Erê wila. Belê belê belê. Sıra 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 erê dor bi dor me wisa albûm çêkirin jî pir zehmet e. Yanî ez jî pira mirovekê gerok im ez ha li wir bûm ha li wir bûm çênebû yanî hinekî tir lê hebû. Ez bi rastî bê plan im jî ez bê plan dijîm. Te dî te xwe aciz kir te got plan disiplîn ama ê bi rastî em kurdê vê derê em zaf bê plan dijîn yanî ev problema me ye. Em Car cara pêwîst e. Yanî her tişt bi spontantî nabe. Car carna bi plan pir car planî baştir e. Eger mirov karekî wiha bike li ser jiyana şexsî na lê gava ku mirov kar bike û ji bo xelk gelê me xizmeta bike divê prensîp û û dîsîplîn hebe ez wisa difikirim. Na na rast difikirî lê carna jî ev rehetbûna me zirar dide me. Yani. Belê. Cengiz vê gavê wek min gotiye ez dizanim ku tu li Stenbolê barekî de kar dikey em bêjin her êvaran stranan dibêjî. Belê. Çawa diçe yani em bêjin ciwat çawa ye bi dilê we ye ez dizanim ku ne ku tu tenê hevalên te nin stranbêj û hunermend jî henin û ji xwe ez ê wî jî bipirsim navbera we çawa ye hîn têkiliya we çawa ye? Yani ez dikarim bêjim li Stenbolê çend mehleyan semtan bar hene şey ya jî kafe hene muzîka kurdî dikin. Lê ez ê xwe bi giştî yanî bi axlebî bi gelemperî li Taksîm im. Du bar hene kurd in, welatparêz in û mamoste ne. Em li wê derê stranê xwe dibêjin bi azadî yanî bi rehetî. Civata me xweş e, godarvanê me xweş yanî baş in, însanên xort in, gênc in. Xwe însanên xwenda ne, tên godar dikin. Yanî ne wekî Tirkî bar qefesî dibêjin ya ne wisa ye. Em kêfxweş in, em ji xwe re stranê xwe bi her bi her stîlê, bi her awayê dibêjin yanî. Û em ji xwe re kêf dikin, em vedixwin, em reqs dikin, dans dikin, xweş e yanî, kêf kêfa me ye. Yanî tu dibêjî ew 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 kesên guhdarvanên ku tên li wir hemû Kurd in. Tirk jî tên, Tirk jî tên, Kurdî godar dikin. Kurdî godar dikin. Carna jî wisa ji bo xatirê wan yek di do stranên Tirkî em dêxin navê ema ji bo ku dilê wan û dilê me xweş be. Maqsed yani. Cengiz em gudarê stranê îro şeme yan jî yek heye rastî ji wan her dikan yek rastî jî heye yek bi navê rastî. Na ew esta. Hêjanê min ji te pirs kir ew bû okey. Ew çi îro îro şeme. Tamam. Gelo ez tekstê wî vekim bila xelet nebe. Ser baş e. Tekstê wî min nedît ez ê bêjim. Serketî bas Derbas bû Serketî bas Derbas bû Hêla Havîne çi ser Hêla Rengîne pare Îro şeve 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 Sibê şeve Îro şeve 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 Roja tu şeve. Îro şeve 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 Sibê şeve Îro şeme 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 Bora duşeme Dînê ba min çi xeme Dînê ba min çi xeme Îro dengê te hat bilind û jîr e Rengê te xuya şîn e şîn e Dînê ba min çi xeme Dînê ba min çi xeme Îro şeme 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 Sibê şeme Îro şeme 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 Dora duşeme Dînê ba min çi xeme Dînê ba min çi xeme Bijî bijî. Spas. Evî ji te nivîsandiye yan? Çawa? Evî jî te nivîsandiye? Na. Ev stran Murad Cemîl Cemîl Murad e dibêje ke min navî tevlî ev kir. Cemîl Cemîl Murad e ez bawerim. Ji yekê Rojava ye. Rast e. Rast e. Erê. Min jî şirove kiribû wisa me hez kir erê. Baş kir. Baş kir. Me qala karê te kir û wisa dibihîzim ku korona li wir ne pirsgirêk e ku hûn Çawa? Pirsgirêk e çawa yanî? Yani ew jî Yani em çi dibêjin em mesafeya xwe dîqet dikin. Mesafe yani tedbîra xwe digirin. Yani ji bo hinek gelek hunermendan ji bo gelek cureyên karê de ev korona pir bûye astengî. Lê wek ku ez bînim ew qas jî astengî nebûye ji bo te û ji bo karê te. Yani barê me biçûk in biçûk yani zêde milet nayê kêm e û ew jî xeterebûn çênake. Yani ew ew kê kî heye dibêjin ya mesela dibêjin mesela heta hewqas kes derbas nebe mesela hejmarekî diyar dikin. Em wê wê qotaya xwe ev nakin yani xira nakin. Bi hejmareke û ciheke biçûk e yani wisa şîrîn e û nizanim ez korona jî nebûm yani baş e heta niha min berê xwe daye. Yani ez hewqas ez ez hewqas digerim jî heta niha min tu min bi xwe tiştek nedîtiye û ez naxwazim bibînim jî baş e ez kêfa min çi ye niha. Lê belê mirov tu car jî nebêje nayê serê mirov yan jî mirov nexweş nakeve. Bi rastî Ez tedbîra xwe digirim yani û divê divê mirov bigire bi taybet bi taybet bi rastî jî li Kurdistanê ji ber ku em bêjin rêbazan bi cih naynin belav dibe yani belav dibe û ez ez ji vir de jî bêjim bila dîsa bîn me bîra hemû bînerên me jî bila hay ji xwe hebin bi rastî heye nexweşiyekê wa heye mirov nikare bêje tune û nayê serê mirov dikare bête Yani li civaka me li Kurdistanê adetê me kulturê me zêde ew ke zanî Nav hev de ye. Erê yani mesela serxweşiyekî taziyekî dawetekî pir hevdû digirin destê hevdû maç dikin û hevdû ximbêz dikin ev ev bela dike nexweşanî. Lê kesê metro kesê metropola dijîn mîna min wekê min em dest nadin hevdû. Em dest nadin. Merheba merheba xilas. Li aliyê me ne wisa ye. Dibêje o eyb e ka dest bide ya jî te ximbêz dikim ya jî te maç dikim. Loma wisa belav dibe yanî. Mixabin. Rast e yanî ew ew ketiye di nav em bêjin mejî de lê lê di rojên wiha de rastî jî divê bikin. Tiştekî wisa heye. Hêvîdar im. Gerek Şunda min gelek bihîstiye yanî malekî de 4-5 kes yek carê de nexweş dikevin nexweş e. Erê mixabin. Belê belê. Wek din Cengiz plan projeyê te çi in ji bo pêşerojê tu çi difikirî tu çi dixwazî? Yani bi rastî gava ku hinek ev bername ev bibore ev albûma min gava ku qediya xilas bû ev du stran mane yek ji xwe me klîp kişand ew ê dê jî em ê belav bikin. Piştê wê ez dixwazim êdî ji xwe ev albûm te de kelhorî û soranî bi kurmancî hebû. Min zazakî jî stran digeriya min nedît. Min bi dest nexist yanî stran jî bi zazakî jî ez dêxim nav albûmê têxim nav albûmê lê nebû mixabin. Du hevalan ji min re yanî tekstê zazakî şandin ku ez muzîk bikim neket serê min. Yanî neket dilê min yani çê nebû wisa ma. Mixabin bes ew necî anî yanî min wê wê ewka xwe xewna xwe neanî cî. Çunkî min dixwest min got bila çar zarava hebe di nav albûma min de. Mixabin lê min berê ji xwe zazakî gotiye problem tune. Pêşeroj jî heye. Pêşeroj jî heye. Yanî erê ji bo albûmê de çênebû û piştî albûmê ji xwe em ê ew bikin em ê karê xwe yê taybet em ê bikin yanî çawa em ê ez ê yanî êdî strana hilbijêrim yanî yanî hebo hebo single yeko yeko wisa serî bixebitim wisa li gor kêfa xwe bi dilê xwe ez girêdayê tu staylekê nînim ez hemû stayla dixwînim ji xwe. Çünkü tu pop dixwînî, rock dixwînî, caz dixwînî, klasîk dixwînî. Ez folk dixwînim, ez mecbûr im yanî çünkü em hez dikin û kultura me ye, çanda me ye gerek em girêdayê ewka xwe jî bin yanî. Baş e tiştek ji te bipirsim. Hemû tişt dikarin bibin modernîte û nûjen. Dengbêjî dikare bibe nûjen? Wek yani wek muzîk ya wek bingeh yani wisa sentez dikin. Ama xirab nîne ez carna godar dikim carna baş e carna li hev tê carna li hev nayê. Yani ev ev nêrîn e digore li gor her kesî Lewra ji te dipirsim ez dixwazim nêrînê te bihîzim. Ez jî dikarim nîvî nîvî bêjim carna e belê carna na. Ya sedî sed nikarim bêjim nabe. Ama em ê ji dengbêjî kilamên dengbêjî dikarin bibin nûjen tu wisa dibêjî. Yani wekî amûr û enstrûman dikarî ancak bi kar bînî binî de bingehekî çêkî. Baş e hewce ye enstrûment. Çawa? Enstrûment hewce ye. E xweş dibe carna ama li her stranê naçe. Yani ew li gor şert û merca û li gor meqam û strana digore. Hinek stranên yani kilamên dengbêjî hene tiştek naxwaze. Hîç. Bi rastî tiştek naxwaze. E hinek jî hene tu pê dileyîzî xweş e lê tê. Yani ew ev pirsekî digore yani. Rast e. Lê min biryar daye ez ê ji hemû hunermendan bipirsim. Wisa bike. Ez ê min ew ke min ê wisa sînorê min ê wisa ew tinin yani ez û wisa nabe wilo nabe tiştê wisa ez hez nakim. Yani dibe ya jî nabe mirov diceribîne. Ceribandin xweş e. Tiştê nû xweş e yani mirov biceribîne. Ji xwe li hev hat hat nehat nehat. Yani kes pê namire mirin nîne. Huner jî xira nabe yani. Ez wisa difikirim. Ceribandin xweş e. Tiştê nû mirov biceribîne. Xweş e yani. Pir xweş e lê ez di wa di di mijara dengbêjiyê de ne wisa difikirim lê ew jî nêrîna min e. Bînerekî me kekê Hetem gotiye ez daxwaziya strana çiqas ji te hez dikim dikim. Lê kekê Hetem ez bawerim tu serî de te li bernama me nenêrî me klîbê Klîba wî stranê danî ser lê eger Cengîz bixwaze dikare bi zindî jî wî stranê bêje ku dikare bixwaze. Em ê ji bo em ê ji bo xatirê heval piçekî bixwînin. Bila dilê wî nemîne. Erê. Bêjî. Ka ez ev bikim tekstê jî vekim bila şaş nebe. Aha. Sanî çiqa ji te hez dikim, hez dikim, hez dikim. Te gulan dixemînim dil dikim, li dil dikim, li dil dikim. Dilê xwe bîna te kul dikim, kul dikim, kul dikim. Çirkim ji bona te dil dikim, ji dil dikim, ji dil dikim. Deryê dilê xwe ji min re vebikim, dilê min ji te re berberike. Porê xwe berde ser dilê min, bila wekî avê biherike. Sanî çiqas bêriya te dikim, te dikim, te dikim. Xewnan da porê te şe dikim, şe dikim, şe dikim. Her sibê bi te çavan vedikim, vedikim, vedikim. Lê tu nizanî çi bikim, çi bikim, çi bikim. Deriyê dilê xwe cuda bike, dilê min ji te re berber dike. Porê xwe berde ser milê min, bila wekî avê biherike. Her bijî Cengiz, her bijî. Bi rastî gava ku me nekarî em weşanê pêk bînin roja înê ez xemgîn bibûm lê ez îro pir dilxweş bûm ku me karî dîsa derfet dît ku çêbû û bi rastî jî daviya dawiya bernameyê jî hat ez nizanim ev saetek çawa derbas bû jî gelek spas Cengiz. Lê Ez spas dikim bi rastî. Ez dixwazim Ez dixwazim wisa pirsekî vekirî ji te bipirsim. Te qal kir yanî tu pêşerojê ve çi dixwazî lê wek din dilê te çi hat dawiyê de wî bêje bila bînerê me guhdarî te bike. Lewra ez pirsekî wisa spesîfîk napirsim. Pirs vekiriye. Tu çi dixwazî wî bêje. Vêga ev şert û mercê ku niha em tê de ne û stranbêjê wekî me wisa em bêjin ciwan û genc û wisa stranên bi vê staylê bi vê rengê pêşkêş dikin, îcra dikin. Problema me ya herî mezin xwedîderketin e yanî xwedîderketin kêm e. Yanî mesela em ne ê dawetan e, em naçin dawetan pere qazanç nakin. Ê me tenê yanî ew kê me çi dibêjin ciyê ku dezgehên ku em pere kar bikin kêm in bi rastî. Yanî gerek civat xwedî lê derkeve. Problema me herî mezin ew e û gava yanî gencên wekê me problema aborî bikêşin nikarin hunera xwe jî bikin bi rastî. Yani ev ev mesele yani ev ev problema herî mezin ev e niha ez vê dibînim. Nizanim ez dikarim yani te pirsa te vekirî bû ez jî vê pirsê cewab didim. Lê te da çi hatî bêje? Erê yani problema herî mezin astengî herî mezin ji bo me aborî ye. Erê. Hêvîdar im tu her tim serkeftî bî û her tişt wek dilê te be û hêvîdar im ku tu bê cihekî ku wisa em bêjin astengî aborî jî wisa zêde tune be ji ber ku em bêjin li her cihê heye her cihê cîhanê heye wisa kêm kes wisa em bêjin pirsgirêkên aborî tune nin lê ez dîsa jî dixwazim ji bo te jî ji bo hemû xort û ciwanên me ku ku hunerên xwe pêşkêş bikin bi dilê xwe pêşkêş bikin li gor xwe pêşkêş bikin em ê çi ji destê me de hatî wek îro em dikin em ê bikin. Spas. Erê yanî gerek mirov zanî çawa yanî alîkarî bike, guhdar bike û herin konsertê wan, bernameyê wan Ez çi zanim tiştê wisa yani bi vê şekilê bi vê rengê. Erê baş fehm kir, baş fehm kir. Baş e Cengiz, ez gelek kêfxweş bûm bi naskirina te. Bêguman em ê hev bibînin. Gava ez hatim li em hev bibînin. Spas dikim. Li xwe hay ji xwe hebe. Û ez jî xatirê xwe bixwazim. Bînerên hêja gelek spas ji bo beşdarbûna we ku we me guhdar kirîn digel me bûn. Heta em bêjin bernama min ê care din du diyê cutmeyê heta wî çaxê hayî ji xwe hebin. Em ê bi klîbekî bernamê klîbekî Cengîz bernamê biqedînin. Wek min gotî hay ji xwe hebin. Dem baş Kurd û Kurdistan. Seçavim. Gerçi. derim. Gerçi betovandım Ferişte ew dünyayê min Ebedi wêneyê to bi. Gerçi wêlî deşt û derim Gerçi betovandım Ferişte ew dünyayê min Ebedi wêneyê to bi. Wêneyê to, wêneyê to, wêneyê to, wêneyê to. Dilim lem dünya le daxî to rençela gişt alem. Bêhoyî to sergerden bûm nema hez li nav cestem. Dilim lem dünya le daxî to rençela gişt alem. Bêhoyî to sergerden bûm nema hez li nav cestem. Gerçi wêlî deşt û der Gerçi bê to wa emri. Ebedi wêneyê to bim pêkava wêneyê wêneyê to wêneyê to Beştî ew dünya bê min ebe çi be nazdarim Be min çi firişte û horî eger tu.